Aleyhi ve sellem. Bibin ber xwe bideyne, ber xwe bideyne mihebbeta sehaba bû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Bibin ber xwe bideyne mihebbeta sehabekî ke navê wî Sewad e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem el xezwa Bedrê sehaba rêz dikirin. Yê li beramberî dijminî, beramberî kafira yê sehaba rêz diketin rêzeka ciwan û rêk û pêk. Îna darekî şê destê Pêxemberî da dar sîwak. Yê sehaba pê rêz ketin. Geşte Sewadî. Sewad sehabekê Pêxember ye sallallahu aleyhi ve sellem. Sewad pîçek el vê rêzê hat bû derê. Yanî pîçek el rêzê derket bû. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem darê sîwakê gehande zikê Sewadî. Gotê Istew ya Sewad. Gotê xwe rast ke ya Sewad. Îna Sewadî gotê ya Resûlallah. Gotî te ez êşandim. Min divêtin tola xwe sebeke mebe ya Resûlallah. Berê xwe bidinê Subhanallah. Sehabe teecûb girtî bûn el Sewadî. Sewad dê çi key? Gotê heqê xwe dê li pêxemberî wergirmeve û ez ê êşandî me ji tola xwe li pêxemberî vekemeve sallallahu aleyhi we sellem. Îna pêxemberî sallallahu sellem gotê kerem kir Sewad heqê xwe li min wergire. Berê xwe bidene vî qaîdeyê û berê xwe bidene vî cundiyeyê. Dijîtin, îna Sewadî gotê ya Resûlallah ez xutubeyê razî nîme. Min divêtin tu kirasê xwe rakey. Wezîkê xwe bi min rîskê eswatif dê tola xwe te vekem. Dijît îna Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem cilkêt xwe rakirin, îna zikê Pêxemberîyê mibarek derket, îna Sewadî tola xwe li Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem vekir, belê çi tolek bû? Pêxemberê Sewadî zikê Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem girt û îna maçî kir. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gotê ya Sewad te bo wekir? Gotê ya Resûlallah, gotê tu yê dibînî em ê çi hal de? Em ê li beramberî dijmina rawestiyayîn. Ne ku ez ev roke bimirim û şehîd bim, ez te nebîn nebe. Ber wê hindê min diviya, axir axir roj heyata min de goştê min goştê te bikevîtin. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem dua bo sewadî kirin. Aha eve ye mihebbeta Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem. Divên berê xwe bideyne jinê wa. Ka jinê wa çi mihebbet hebû. El xezwa Uhudê wextê ceyşê Îslamî zibriya ve, wextê bisilman zibriyane ve. Bisilmanê te şikestîn û we bisilmano gelek şehîdê dayîn. Îna jinek hate ser rêka ceyşî ke ev bêjnê imraetü dînarî ye. Jinka dînarî hate hate serê rêkê rawestiya û lîviya ceyşî bû. Ceyşê bisilmano ê zivrî te ve. Îna hat gotê xeber çi heye? Gotê wellahî mêrê te yê şehîd bûyî. Gotê înna lîllahî we înna îleyhî racîûn. Gotê çê dike? Gotî. Bavê te çê şehîd bûyî? Êna gotê înna lîllahî we înna îleyhî racîûn. Gotê çê dike? Gotî wela birayê te çê şehîd bûyî. Îna evê jinê gotê înna lîllahî we înna îleyhî racîûn. Gotê were bi zibre ve. Gotê ez na zibir me ve. Ka pêxember sallallahu aleyhî we sellem pêxemberê sax e yan na? Îna gote belê pêxember sallallahu aleyhî we sellem yê sax e. Îna gote wellahî ez nazibirim heta ez wecihê pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem nebînim. Mirtah nebû heta pêxemberî nebînî sallallahu aleyhî we sellem. Îna îna nûra pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem derkeft. Îna wecihê pêxemberî yê mubarek el vê jinê derkeft. Îna evê jinê hewar kire pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem. Gote kullu musîbetîn ba'deke celelu ya Resûlallah. Gotê ya Resûlallah hemû musîbetek piştî te ya sana ye û ya sehl e dê tehemulê key. Belê musîbeta te gelek awezil e ya Resûlallah. Aha eve eve jin bûn û eve îmandar bûn. Belê meelesef jinê me bisilman e ev rûke mehebbeta pêxemberî ya çi? Bes mehebbeta zêra ya dilî de. Bes mehebbeta kab û pantalona ya dilî de. Bes mehebbeta cilkê tenik û cilkê xîrayî yê dilî de ketkene ber xwe. Bes mehebbeta zîneta dinyayê ya dilî de jin kêtme. Bes mehebbeta berhilahiyê û exlaq bêexlaqiyê ya dilê jinê bisilmana de evrûke. Ber wê hindê ev kafirê çêne ber me bisilmana. Ber wê hindê ber wê hindê ev ev kafirê çêne me. Bi keyfa xwe îstîhzayê bi pêxemberê me dikin û bi dînê me dikin. Çunke zanît em bisilman çî ne. Yê zanîtin cinêt me bisilmana çi ne? Ber wê hindê, ber wê hindê yê îstîhzayê bi xwe me dikin. Berê xwe bidene sehaba çi dîfaa pêxemberî kir. Berê xwe bidenê ev sehabe çitor ev ruh û mal û giyan de ev gel pêxemberî dabûn sallallahu aleyhî we sellem. El xezwa Bedrê berî şer dest pê bikef. Pêxemberî sallallahu aleyhî we sellem mişawere gel sehaba kir ke aya şerî bikin yan na yan zewrînek Medînê. Îna. Ebû Bekir rabû ve gotê ya Resûlallah dê şerî keyn. Îmamê Emer rabû ve gotê ya Resûlallah dê şerî keyn em hemû ê digel te de. Îna Miqdadê kurê Emrî rabû ve. Miqdadê kurê Emrê Ensarî rabû ve. Îna gotê ya Resûlallah gotê tu çi emir dikey emir ke. Şer bît, mirin bît, ber bît, behr bît fenehnu me'eke. Gotê em ê digel te de ya Resûlallah. Em ê digel te de tu çi emir key em emîn. Wellahî la neqûlu leke. Kema qalet benû Îsraîle li Mûsa, Gotê ya Resûlallah, wellahî sîm bi Xwedê Teala, em nabêjîne te, ewa Benî Îsraîlîye gote pêxemberê xwe Mûsayî, Izheb ente we rebbuke feqatîla înna hahuna qaîdûn. Ke Benî Îsraîlîya digote Mûsayê pêxemberê xwe, Ya Mûsa, tu û Xwedê xwe herin şerî bikin, em lêre Yên tîjara nesrango tên em dilivyango bîn. Nexêr gotî em hû nabêjîne te. Welakîn izheb ente we rebbuke feqatila inna me'ekum muqatilun. Gotî ya Resulullah belê em bêjîne te. E tu û Xwedêyê xwe herin şerî bikin. We em îş yê digel hingo de em îş muqatil û mucahid în dê şerî digel te de keyn û em ê digel te de em tişta xwe nakeyne te ya Resulullah. Belê evro ke em gelkî doyne. Em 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 evro bisilman em gelkî doyne. Aya em gel gel Bushî doyne yan gel Obamay doyne. Bush çû Obama hat. Hingû hema dît el-î'lama alemê hemû bisilmana ve çû teyîda Obamay kir gotî bila Obama bîte reîs. Em hemû yê gel Obamay de. Em hez keyn Obama derçîtin. Çunke Obama dibîte munqizê beşeriyetê. Ev rastî Bush gelek munqizê beşeriyetê bû, ica bila Obama bête şînawî. Ev e, mane em bisilman evey ne, alema îslamî yê dî kufrê keftîn, derwê hindê bi xwe diçêne me û yê le'bê me dikin û loriya bi me bisilmana dikin. Aha derdê hindê me, me terka, me terka Xwedê pêxembera kir. Me dîfa digel Xwedê pêxembera hêla. Me pişta xwe kire Xwedê pêxembera. Ber wê hindê yê îstîhzayê Pêxemberê me kin sallallahu aleyhi we sellem. Ka xîreta bisilmana? Ka xîreta ummeta Muhammedî sallallahu aleyhi we sellem?